Serkeftî. Xwişk û birayê xoştewî. Cemawerê parêzgeha Duhoka xweragir. Silavêt Xwedê li we bin. Nizanim çawa tebîrê li xweşhaliya xwe bikim ku ez we dibînim çavê Xwedê li we bît. Ez bêjim parêzgeha Duhokê pêr Zaxo duhê li Amêdiyê ev roj Duhokê kombûna cemawerê Şêxan û Simêlê gel Duhokê we refrand we biryara xwe da ez bêm refrandûm êdî lazim niye. We biryara xwe da û ez pêwîst nabînim bêjme we bêjin belê çunkî we got belê. Pêşekî pêwîst zanim spasê bêpayan pêşkeşî we bikem xelkê devera Duhokê, parêzgeha Duhokê bo ew rolê mirovdostiyê wedî tê. 40 pêşwaziya awara, 40 piştîvaniya cephey û piştîvaniya pêşmergê qehreman wextê ku rûbirû bûne ve digel terorîstê Daiş. Spasiya we dikem, we serê me bilind kir. Xwişk û birayên xoştewî. Biryara roja heftê Huzeyranê biryara gelê Kurdistanê ye ne biryara şexsekê. Biryara gelê Kurdistanê ye bo ku bêjin belê bo serxwebûnê. Vê rojê hêzên Hêzên niştîmanperwerên Kurdistanê li hemû netewe û ayîna kom bûn û biryara xwe da ku roja 25 Eylûlê xelkê Kurdistanê biçine ser sindoqa û bêjin belê, belê bo serxwebûnê. Bû ev biryare hate dan. Eger iltizam destûre hatba kirin, eger şeraket qebûl kirba, renge negeşba ev rol. Ema destûr pêşêl kir, hê xiste bin pêt xwe. Şeraket nehêla, tewafuq nehêla, hevsengî nehêla. Me got belkî piştî ku rejîma Be'es rûxiyayê sala 2003 derfeteka taze bo hemû xelkê Iraqê hate pêş ku em xelkê Kurdistanê ji rolê xwe tê de bibînîn Iraqeka taze dirust bikin, Iraqeka federala demokrat. Ema zor pê neçû derkeft ku heman ferheng e. Ferhengê ku qebûl nakin xelkê Kurdistanê şirîk bin li Bexda. Me got eqliyeta Enfalçiya xelas bû li Bexda. Bes bi şêweyekê dî dîsan enfaleka dî serê xelkê Kurdistanê îna. Wextê nanê xelkê Kurdistanê birî, lazim bû wê rojê wa zanîba ku çi îlaqa me û wan pêk ve nema. Wan wan şeraket qebûl nekir, nek me. Û eger temaşayê destûrê Iraqê bikin, destûrê Iraqê dibêjî, إن الالتزام بهذا الدستور يحفظ للعراق اتحاده الحر يعني ما ژیانەکە ئارەزوومەندانە یا پێک ve me ya اختیار کرد گە بەغدا. وەختێ وان ئەو قەبوول نەکرد، لازمە قەبوول کەن کا دبینە جیرانێ تێ کدو. مادەم شراکەتێ قەبوول نەکەن، ئەمیش خزمەتکاریە قەبوول ناکەن. بڕیار هەبوو دەوڵەتەکە مەدەنی یا فدرالی دیموکراتی لە عێراقێ بێتە دامەزراندن. ئەمڕۆ ئەمێت ڕووبڕووی دەوڵەتەکە ئایینی یا مەزهەبی بووی، نە دەوڵەتەکە دیموکراتی و فدرالی. فدرالیە ئەسڵەن چ مەعنا نەمانە لە بەغدا. بەهانە تاتە گرتن بۆ وەختێ بەحسێ ڕفراندومێ بێتە کرن، ئەڤە بڕیارە شەخسێکەیە یان یا حزبێکەیە یان یان چەند حزبایە. ئەڤە مەعلوم بوو ئەڤە نە بڕیارە شەخسێکەیە، نە بڕیارە حزبێکەیە و دوو حزبە و سێ حزبایە، ئەڤە بڕیارە گەلێ کوردستانەیە. بەهانەت گرتن، بەهانەت گرتن کو پەرلەمان، پەرلەمانی کارانیە و پەرلەمان بڕیار نەدایە. ئەز وەختێکی دا کو دەست خۆشیە لە ئەندامێت پەرلەمانێ کوردستانێت کەم کو دوینێ کۆم بوون و بڕیارەکە مێژوویی دا، دەست خۆشیە لێت کەم و پیرۆزبایل گەلێ کوردستانێ و لوان کەم. ئەوە پەرلەمانش بڕیار دا. ئەوە پەرلەمانش بڕیار دا با چ بەهانێت دیمانە. خوشک و برایت خوش دەوی، وەختێک وام بیهیوی بوین چ ڕێک نەمان، بار ئەم وەفدەکە مەزن یا هەمس هێزێت سیاسیت کوردستانێ چووینە بەغدا و بەری کو سەفەرا بەغداش بکەین، چەند جارا مە کۆمبوونێت کرد یە تەحالفا نیشتیمانی مەیگوت یە وەرن دا جورئەت بڕیارێ بدەین، چونکی شەراکەتێ فەشەل ئینا، وەرن دا بینە جیرانێت باش، برای تێک بین، هاوکارێ تێک بین، ئەمما مە پێچێ نابی ئەم هەنگ ڤێک ڕا بژین، خەتا هەنگۆیە نەیامە، وەرن دا بینە جیران. کەسێک کەسێک لوان نەڕازیبوونە خۆ دیار نەکرد، حتی عەرەبی هەندێک لوان مەسئولێت وان گوتن باشە با بڵا تەسریح بێحسان بیت. ئەما جێ داخەیە کو ئەڤڕۆ یە زمانێکێ تهدید تاخون. و بحث دستورت کن و اف بریانه نیا دستوریه، او دستوری وان پیشیل کری. طبعا هم تهدید الکسک ناکین و ما حزیش ناکین کسک تهدید المبکت. زمان تهدید چه نتیجه نابن. ورن دا پیک و رونه برایتی خوشی تفاهم تیک بگین. بدعیه کا دینو که تین نداره، بدعیه کا نو بحث زورینا سیاسی کن. Heke behsê zorîna siyasî dikin. Zorîna siyasî em zor baş tê digeyn yanî çi? Zorîna siyasî yanî vegeriyan bo xwe sepandinê yanî bo înkara şeraketa gelê Kurdistanê digel Bexda. Nûke ne perlemanê federalî ye. Perlemanekê kevtiye destê mecmûeyeka şofîniya. Zorîna siyasî bid'eyek e. Bên şerê îradê digel me bikin, gel xelkê Kurdistanê. Wan peymanê dideyne gelê Kurdistanê û xwîna şehîdê dixwe. Qet û qet îrada me naşkê beramber bi îrada hîç kesekê. Ve hîç î'tîbarek ji ev ropê de, hîç î'tîbarek bo biryarê perlemanê şofîniyê Iraqê nîne li Herêma Kurdistanê. Her wextekê min yê gotê, hemî wextekê ku kesek dewletek li derve nahêt bêjî te me ev e serxwebûn diyarî bo we gelê Kurdistanê. Gelê gelê xwişk û bira zanin me du rê kir pêş. Yan bindestî yan serxwebûn. Em xiyanetê li xwîna şehîdê xwe nakeyn. Em bindestiyê qebûl nakeyn. Şera îrade ye û ez bawer im îrada vi geley, îrada vi cemawerey li heme çek û teq, heme çek û hêzekê bi hêztir û bi quwettir e. Çav, çav, çaverêya me. Me Gel dewletê dost, dewletê dost û hevpeyman dîsa behsê referandûmê hatiye kirin ne li nûke belkî heyva 5 Sala 2015 min rû bi rû dige Serokê Emrîka Berêz Barack Obama ev mewzûa min ê behs kirê li White House. We dige heme ev dewletên diyêt Ewropî, dewletê derve, dewletên eqlîmî. Tabî helwêstê cuda cuda ye tey. Helwa helwêstê ku bêjin ev e ne wextê referandûmê ye. Heta diget ew helwêstê ku dibêjin em dijî referandûmê ne. Heta helwêstê ku dibêjin em dijî mebdeyê referandûmê ne. Tewequa me li dostê me li derve ew bû ku bên çunkî wextê ku tên. Gaveka xweş dê behsê qehremaniya pêşmergeyê kin, qehremaniya gelê Kurdistanê kin. Zor baş e, em memnûn în. Ema em çaverê ne li wan ku qedrê xwîna şehîdê me bigirin, qedrê zehmet û mandîbûna gelê Kurdistanê bigirin. Eger siyasetê wan, berjewendiyê wan rêkêş neden, eger rêkêş neden, elenî û aşkera bêjin em piştîvanê referandûmê ne, em piştîvanê mafê rewayê gelê Kurdistanê ne, ew keyfa wan e. Bes wextê bo razîbûna vila yan layê berpirsekê derve bêt bibêjît ev e ne ya şer'iye û ne ya destûriye qet'en em vê li kesekê qebûl nakin. Şer'iyeta referandûmê em li cemawerê Kurdistanê wergirîn, em xwîna şehîdê xwe wergirîn ne li xelkekê dî. Dewleta dahatiya Kurdistanê inşallah dê dewleteka medenî bît, dewleta heme pêkhata dê bît, dewleta Kurda, Ereba, Turkmana, Aşûriya, Kildana, Siryana, Ermena ya heme dîn û mezheba bê ferq û cidayî. We çi zemanatekî ji bivên em hazirîn wa zemaneta bû dabîn dikin. Me çi muşkilêt qewmî, ne muşkilêt dînî, ne muşkilêt mezhebî digel kesekê nîne. Muşkila me dige dewletê hakim bûne. Ew dewletê ku hatiye se hukmil Iraqê, ew hikûmetê ku hatiye se hukmê. Muşkila me digel wan bûye. Berendê pêdiviye xuşk û birayê berkeftî. Ew ferhengê dewlemendê ku xelkê Kurdistanê pê hatiye nasîn û cihê şanaziyeka mezin e, ferhengê pêkvejiyan, ferhengê yek du qebûlkirin, ferhengê azadiya hemû dîn û mezheba, ferhengê qebûlkirina birayetiyê digel hemû qewmên dî lazim e ferhenge bête parastin û ricayê li we dikim çi sifkatî nehêne kirin beramber çi pîroziyê milletê dî, çi bêrêzî nehêne kirin beramber alayê çi welatekê. Yasaq kenê. Bawer bikin eger me qenaet heba û bawerî heba ku ev wez'ê Herêmê Kurdistanê dê hû mînît, renge roja heftê Huzeyranê ew biryar nehat badan. Bes we qenaet hebît. Yêt hey evro. Evro li Bexda hemû bernawê wan ew e, bernamê wan ku ev wez'ê Herêmê Kurdistanê têk biden û ew destkeftiyêt ku hey careka dî li miletê Kurd bistînine ve. Vêca berî ku ew wê planê beramber xelkê Kurdistanê cîbicî bikin, xelkê Kurdistanê biryara xwe da, em îş çêdî qebûl nakein bindestiyê, em qebûl nakein pêlangêriyê li dijê ayîndê me. Em zimanê tehdîdê bi kar nayînin beramber kesekê û em hezîş nakein kes zimanê tehdîdê beramber me bi kar bînît. Em dê bêjîn bes em dê mafê bergiriyê li xwe kar înîn ne ku em dê dest dirêjiyê keyne se hîç laekî. Dîsa nûke xaleka diya zor a giring ku dibêjin lazim e vegerêne ve bo xeta sewz. Ayeng zanin xeta sewz yanî çi? Xeta sewz ew xeta temasê ku wextê xwe li beyna pêşmergey û supay Iraqê wextê rijêma Be'es yanî Bênef alûka, heçî gava eqlê wan birî û dilê wan xwest, sêçar gule topê tawinî ji Duhokê werken, bêne bin Hevlêrê, heçî gava eqlê wa birî, sêçar saroxa Tevlêrê werken û ho tehdîda me biken. Belê, belê dibêjin vegerên bo sinûrê xwe. Yanî sinûrê Kurdistanê ew xetê sewz e. Hey hey. Em hazir nîne yek deqîqe ji munaqeşê li ser vê sinûrê bikin çunkî ve ne sinûrê Kurdistanê ye. Refrandomîş sinûrê Kurdistanê tehdîd nake. Refrandom Wesîle ye bo tebîrê li reya xwe. Em dê kevî eger tu hazir bin, tu razî bin, em dê kevîne di guftûgoyek. Em dê kevîne di guftûgoyeka cidî dostane. Bondê tehdîda sinûra bête kirin, se mesela avê, se mesela neft û gazê, seva hemû mesaîla em dê zor cidî hal û kar bîn û hewkar bîn. Navçêt dervey sinûrê Herêmê Kurdistanê, ew navçêt Kurdistanî azad in. Em hîç zoriyekê li wan navça nakeyn. Ew bi xwe dê biryarê li çarenivîsa xwe den. Ev ê ku wan dîayeta belav dikin, em dê îradeyeka mueyen ferz kein li ser pêkhateyê dî, heqîqet ne esil bû heye û ne esas bû heye. Nisbet der û cîrana, nisbet cîranê me. Me divê baştirîn îlaqat me hebin û me nevê îlaqatê di me têk biçin û em tewequê ji nakeyn ew li dijî heq û hiqûqê di me rawestin û ev e 25 sal e me îsbat kir ku em amilê aştiyê û xweşiyê û xêrê ne pêk ve bo wa û bo me ji. Bes bo min xwezî min zanîba ev e kengî hû. Kengî hû peroj bûn bo yek parçeya xaka Iraqê, bo destûrê Iraqê, bo qanûnêt Iraqê ku bes ve min zanîba zor da baş bît. Alo. Heye. Gel cîrana me divê me baştirîn peywendî hebin. Me nevê çi nexweşî beyna me û cîranêt me rû bidin. Ev e 25 sal e me îsbat kir ku em amilê xêrê ne, em amilê aştiyê ne, pêkvejiyanê ne. Em tehdîd nîne bo kesekê. Bes tiştê seyr nik min. Xwezî min zanîba. Kengî were? Hinde peroş in bo yek parçeya xaka Iraqê, siyada Iraqê, destûrê Iraqê. Ev nik min ya seyr e, va roja hinde muhîm bûye li nik cîranêt me. Supasa hevpeymana dikeyn bo ew harûkariya wan bo me kirî û em tekîdê jî dikeyn. Em dê berdewam bîn. Em spasiya hevpeymana dikeyn. Amerîka û heme hevpeymanêt wan bo harûkariya wan bo me kirê li şerê şerê DAIŞ û lêre de ez pêwîst zanim spasê xwe bo heme ew pêşmergêt qehreman binêrim ku keramet û şerefa gelê Kurdistanê parastî. Ew çekê ew çekê pêşmergey şer pê kirî. Ew şerê pêşmergey ew çekê pêşmergey şer pê kirî û DAIŞ pêşkandî. Ez bawer nakem hîç ceyşek dinyayê de wi çekê bikarît dijminekê wekû DAIŞ bişkênî. Daxewa deng ya tête qetekirin. Maşallah ev qelebalixa xwe ya pîroz û mubarek heme tiştê muteweqe e. Nizanim kê ye ya kê ye. Ez nizanim ka li kêrê hengo gulê bû li kêrê deng hatiye qate kirin ama ez ê el xala pêşî ya xîrê dê dest pê kem ev e. Em spasiya peymana dikeyn bo ew harûkariya ku bo pêşmerga kirey. Wextê ku gelê Kurdistanê tûşî hêrişa dirindaneya DAIŞa bûy, em spasiya wan dikeyn, spasiya Amerîka û heme hevpeymanêt wan û em çi cara wi helwêst li bîr nakeyn. Ema di eynî wextî jî de bo heme dinyayê îspat bû ku pêşmergêt qehreman çekekê zorê kêm Istora DAIŞ têk şikand û ev e fexr û şanazî ye bo gelê Kurdistanê. Min divê ez îşaretê bideme wê jî. Her zirûfekê de û her wez'ekê de tensîqa beyna pêşmergey û ceyşê Iraqî dê ya berdewam bê li dijî terorê, her tetewuratê dibêne pêş, ew tensîq û însicama ku dirust bûy berî nûke me divêt em wê biparêzîn û li vê Ez gel Berêz Ebadî Serokwezîran muttefiqîn ku em tensîq û alûkariya beyna Pêşmergey û beyna Ceyşê biparêzîn û ev e mesleheta hem Kurdistanê de ye û hem mesleheta Iraqê jî de ye. Ev e wextê hatê wexte. Êdî bêjîn êdî bes e. Me nevê careka dî bêyne enfalkirin. Bêyne kîmyabarankirin, bêyne komalkujkirin. Me divêt cîlê dahatî azadî, xweşî, bextewerî bijî. Ew baxê ku hezaran Alo, alo. Dengê hey. Wext Wextê hatey bêjin êdî bes e, me nevê çêdî enfal, kîmyabaran, komalkujî, Ew baxê ku bi xwîna hezareha şehîda hatiye avdan, wexte berê wi baxê biçinin, wextê çinîna berê wi baxê yê hatey. Dûmayê min divê ez bêjim, heta evro ew bedîlê ku. Ciyê referandûmê bigirî te ve bo me, ew bedîl bo me nehatiye. Li ber hindê roja 25 Eylûlê herine ser sindoqa û qirara xwe bidin. Lê pêwîst zanim. Spasiya xwişk û birayê me ezîz û berkeftî Kurdê Tarawgey bikem ku ew îş mil bi milê cemawerê Kurdistanê ve Kurdistanê de yê di xizmeta niştimanê xwe dikin û we edaleta doza gelê xwe li Ewropa û li cîhanê xelkê cîhanê digeynin. Dûmayê silavê digerim bo hemû cemawerê Kurdistanê, bo weyê dixweştevî, silav bo giyanê şehîdên qehreman, silav bo pêşmergê qehreman. Bextewer bît gelê Kurdistanê û dê careka dî vegerê me ve bo şehreka Cizîrî ku dibêjît, Pişt nadeyn 2000 xencer û tîr û rim û xişt, me serê daniye rê û bi Xwedê bestiye pişt. Xwedê hin got hemû tê. Gotara Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî bû li bajarê Dihokê li hemberî bi deh hezaran însanan pêşkêş kir.